Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam em dîsa li huzûra we ne, em sohbetê xwe didomênin. Xwedayê Teala di behsa îxlasê de ayeta kerîme Sûretê Beyine de bi vî şeklî ferman dike, Ve ma umirû illa liya'budullahe muxlisîne lehu'd-dîne hunefâ'e ve yuqîmu's-salâte ve yu'tu'z-zekâte ve zâlike dînul qayyime. Sadakallahul azîm. Dibê çi Rebbê alemê? Dibê ew Îlla hatina emirkirin ji bo ku dîn bi temamî yanî bi temamî ji Xuda re îbadet bikin, xalis muxlis ji Xuda re îbadet bikin û dîn bi temamî le xasê bi Xuda bikin û ve yuqîmu salate li mêj bikin ve yu'tu zekate zekat bidin ve zalike dînul qeyime ha dînê rast eva nakiye dînê Xudayê Teala jê razî yanî ew heyata ku Xudayê Teala ji însan qebûl dike ew riya ku Xudayê Teala dixwaze însan li ser bisekinin eva nakiye Ew jî ku çi ye? Xalis muxlis ji Xuda re îbadet bikin, yanî îbadetê xwe xalis ji bo Xuda bikin, îşê xwe, emelê xwe bes ji bo Xuda bikin, bi vê niyeta hanêkê emel bikin û temamê heyata xwe, temamê dînê xwe xasê yanî bi Xuda ve bikin. Yanî ew dînê ku Xuda emrî me em pê kiriye ku em jê re îtaet bikin, ew dînê ku ji me re şiyandiye, em di çerçewa wî dînî de emelê xwe bikin, heyata xwe bidomînin û ji xwe re em li mêj bikin ji bo Xuda zekatê bidin û bi vî şeklê hanêkê dînê rast ev e. Dînê rast ew dîn e ku ev tiştê hanêkê tê de hebin. Xwedayê Teala vê ayeta hanêkê de xisûsen vê emrî me dike ku emelê me ji bo Xweda bê, dînê me dînê Xweda bê, dînê ku me xwe pê girtiye dînê Xweda bê ku Îslam e û îbadetê me, emelê me xalis ji bo Xweda bê, ji xeyrî Xweda pê ve niyeteke me yê dîtirê tune bê di îşê me de, di emelê me de. Ayetekî dî disa Xweda dibêje, Estaizu billah, Qul in tuxfu ma fi sudurikum ew tubduhu ya'lemhullah. Yanî dibê bêje ey hebîbê min, win tiştekî ku di qelbê xwe de win veşêrin jî, win tiştê xwe eşkere jî bike. Yanî îşê we veşartî jî bê, eşkere jî bê, ji Xweda tiştek nayê veşartin, Xwedayê Teala pê dizanê. Yanî niyeta we çi bê, mexseda we ji bo çi bê di emelê we de, Kes pê nizanbê jî Xwedayê Teala pê dizanê tiştek ji Xweda nayê veşartin. Ji ber wî qasî îşê xwe, emelê xwe, îbadetê xwe sadece ve sadece ji bo riza Xweda bikin, ji bo ku Xweda xwestiye, ji bo ku Xweda razî ye, ji bo ku Xweda dixwazê, ji bo ku Xweda Qebûl bikê mirov çi bikê, îş û emelekê bikê. Tiştê ku ne ji bo wî nakê bê, ew tişt hukmê wî tune ye, ew tişt betal e, li ba Xweda ti qîmet pê nayê danin. Gerek e em hey ji vê nakê hebin. Hedîsê Pêxember aleyhisselatu wesselam ji bo ku bernama bernama hedîsa Resûl e, pey vê kurt xeberdanê de em dixwazin ji hedîsê Pêxember aleyhisselatu wesselam di vê meselê de hinekî ji xwe re biaxivin. An Emîril Mu'minîn Ebî Hafs Umer ibn el-Xettab radîbûna Xuda lê bê, Hezretî Umerê kurê Xettab xelîfê pêxemberê Xuda ye aleyhissalatu vesselam. Ewî ev hedîsa hanêkê rîwayet kiriye ji pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam gotiye çi? Qale semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem Dibê min ji pêxemberê Xuda seh kir, Resûlê Xuda çi digo? Yeqûlû digo. Innemel a'malu binniyati. Emel li gor niyetê ye. Yanî îşê mirov li gor niyeta mirov e. Emelê mirov çi dibê bila bê gelî temaşevana? Dixwazê bila îbadetê en meqbûl bê, çi dibê bila bê li gor niyeta mirov e. Qîmetê wî emelî, deyerê wî emelî, meqbûlbûna wî emelî ne li gor zahirê emel e, li gor niyeta mirov e. Yanî mirov bi wî emelî çi niyet kiribê, qîmetê wî emelî ew e. Gereka li ber wî qasî di her emelî de, emelê xêr de niyeta mirov riza Xweda bê, li wê gorî emelê mirov qîmetê wî pê çêdibê. Pêxemberê Xweda wisa dibêje, Innemel a'malu binniyat. Muheqeq emel li gor niyetê ye. Yanî li gor niyeta we emelê we tê qîmet kirin. Ve innema li kulli mri'in ma newa. Ji her kesî re tiştê ku niyeta wî niyet pê kiriye jê re heye. Yanî ew emel û îbadetê ku hûn dikin we çi niyeta we pê çi bê, we bi kîjan niyetê kiribê, mukafata we Ucretê we li gor niyeta we ye ne li gor tiştekî dîtir ye. Niyeta we ji wî îşî çi bê, mukafata we li gor wênakê ye dibêjê pêxemberê Xweda. Ji wê zêdetir tiştekî dîtir e tune. Yani mîsal em îro em rabin serê sibê heta êvarê cîhadê bikin. Em bi şev serê heta êvar heta sibehê em îbadet bikin. Zimanê me nesekinê em daîma zikir bikin. Werhasil em çi emelî bikin bila em bikin. Emelê xêr kîjan e em bikin jî gava ucreta wî emelê me li gor çi ye? Li gor niyeta me ye. Di hinga ku em wî dikin mexseda me pê çi ye? Em ji bo çi dikin? Em ji bo bi çi niyetê em dikin? Em çi em ji bo kî dikin? Ev muhim e. Muhim olan evana kê ye? Ji xeyrî wê nake zehbûna emel, xweşkariya wî nake falan. Xwedayê Teala ji wê zêdetir li niyeta mirov dimeyzênî. Berî qasî gerek em hej niyeta xwe hebin, mexseda me mexseda xwe em hej jê hebin. Gava me tiştekî kir, piçûk, mezin, îlla eger em bixwazin ku ji wî îşê me mukafatekî mezin Xwedayê Teala bidê me, gereke niyeta me Muheqeq Xwedê bê, yanî razîbûna Xwedê bê, muheqeq gereke bi vê niyeta hanekî em bikin. Hînga ku niyet Xweda bê, ew tişt li ba Xweda bi qîmet e. Xwedayê Teala meyzandina wî nakê li qelbê me ye gelê Misliman. Yanî qible di vir de qelbê însan e, niyeta însan e. Xwedayê Teala ne li şeklê emelê me dimeyzênê, ne li şeklê me dimeyzênê, ne ez te re bêjim li zehbûn û kêmbûna emelê me dimeyzênê, li niyetê dimeyzênê. Qelîta wî emelî di niyetê de ye. Niyet ji bo wî bê bi qîmet e. Niyet ne ji bo wî nakê bê, çiqa zeh bê jî, çiqa xweşik jî bê li ba Xwedayê Teala qîmetê wî emelî tune ye, welew ew emel en îbadetê meqbûl jî bê. Belê. Îca dibê femen kanet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Çi kesê ku hicreta wî nakê ji bo Xwedê û pêxemberê Xweda be, ji xwe zatin ji bo Xwedê û pêxemberê Xweda ye. Halîla madem ji bo Xweda insanekî te dî hînga ku ji deverekê hicret dike çê deverekê hicreta pêxember aleyhissalatu vesselam tê bîra me hemiya. Hînga ku ji Mekkehê hicret kiriye tevlî hevalê xwe ê ku ehlê îmanê ne û çi kirine dev ji mal û milkê xwe berdane û dev ji îş û karê xwe berdane ji bo riza Xwedê çûne Medînê ev ji vê tê gotin hicret. A îca hicret çi dibê bi çi şeklî dibê bila bê eger ku ji bo Xwedê bê ji bo razîbûna Xweda bê ji bo emrê Xweda bê mexsed çûn ew hicretkirin tê de niyeta razîbûna Xweda hebê Ji xwe ji bo Xwedê ya, ji bo pêxemberê Xwedê ya. Ve men kanet hicretuhu li dunya çi kesê ku çûna wî ye hicretê ji bo dunyayê bê yusibuha yanî mukafatekî dunyewî menfeetekî dunyewî heye mesela ji bo ku bigihê wî menfeetî Çi kesê ku çûbê weya xwe te ewin ew imraetin yenkihuha weya mesela dilê wî nakê bi pîrekekî veya pîrekê hicret kiriye ew jî ji bo ku jê qut nebê weya xwe te dixwaze wê pîrekê înkah bikê çi kiriye ji bo bikijê wê pîrekê rabûye ew jî hicret kiribê. Xwe pêxemberê Xweda dibêje çi? Fehicretuhu ila ma hacer. Mîsalan herê wê de ji xwe re hinek ticaret bikê. Weya xwe te ez te re bêjim ji bo ku xelk bêjin bê wela filan keso bo hecî, filan kesê hanêke ji te bim çû hecê, filan kesê hanêke vesaîre ji bo çi bê? Anî ew teeba mirov li ba Xweda mukafatê wê nake tune. Mexseda mirov ji bo çi bê? Wê ew tişt mirovê bigijê wê tiştî. Ji ber wî qasî gelî misilmana Em dixwazin vê hedîsa hanêkê vê dersê ji xwe re bistînin. Me çi kir em bikin bila niyeta me razîbûna Xweda bê. Hingî ku niyeta me razîbûna Xweda bê ew emel ji bo Xweda ye. Hindik jî bê li ba Xweda qîmetê wî nake. Zehf e gerek e em di vê xusê de hêja bin. Îca hedîsa me behsa hicretê kir gelî temaşevana. Em di vê xusê de dixwazin çend heb nuktê muhim bi bîra hevdu bînin. Tedî hicret bi mana dûrbûniye, bi mana ez te bim ku moj ciyekî herê bal cihekî va. Di qismê hicretê yani mesela hicreta Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam tê bîra me, me hemiya xwendiye. Em bêjin pey ku muşrika Zêde eziyet li pêxember û hevalê wî nakê kirin û û werhasil dinya li wan teng kirin û îca nikarîbûn dînê xwe bimeşînin, nikarîbûn ji Rebê xwe re wek ku dixwazin îbadet bikin û xizmeta xwe nikarîbûn pêş ve bin, teblîxa xwe nikarîbûn artix zêde bikin, dawa xwe nikarîbûn bimeşînin, rabû çi kirin? Xwedayê Teala emrî wa kir ji bo ku karibin dînê xwe ihya bikin, dînê xwe pêş ve bibin, dawa xwe pêş ve bin. Pêxember Xwedayê Teala Izna way hicretê da sehabe çûne Hebeşistanê peyre ji wê de vegeriyan îca çûne çikirin çûne Medînê pêxemberê Xwedê ji dawî ew jî çû gihata wa lê dêrê ga çûne Medînê û lê dê dewleteke Îslamê ez te bêjim înşa kirin û peyre jî vegeriyan hatin Mekke jî fetih kirin û werhasil ev hicreta hanêkê malûmê me tev de ye. Cê îro jî hinga ku em li vê hicretê dimeyzênin em hinek dersa jê derdixin. Yek jê çi ye gelî Musulmana? Yek jê tedî hicreta ji mekanekî bal mekanekî ve. Ji cihekî bal cihekî ve. Ulema İslamê dibêjin dibê hinga ku Cihekî ku tê de gunehkarî, heramî, fisq û fucûrî, ez ji te re bêjim zêde bûbê û pêş ve çûbê û însanê misilman li wê derê nikaribin dînê xwe bimeşînin, eqîda xwe xwedîtiyê bikin, li îbadet û taetê xwe xwedîtiyê bikin û roj bi roj di vê manê de siqintî ji wan re çêdibê, lazim e çi bikin? Lazim e ji wê derê hicret bikin. Çunku sebebê me li dinyayê ku em hatine dinyayê ji bo çi ye? Xwedayê Teala dibê wema xelaqtul cinne wel insa illa liya'budun. Ji bo ku insan îbadetê me bikin me wa şiyandiye. Ci hinga ku em li memleketekî bin û em di wî memleketî de em nikaribin dînê xwe bimeşînin, emrê Rebê xwe bi cî bînin û dawa xwe pêş ve bibin û di vê manê de em wezîfeyê xwe yê îbadetê ku Xweda ji me dixwaze wa mukellefiyetê xwe em nikaribin bi cî bînin, Heta ku ew îmkan çêbûyî lazim e em çi bikin? Em ji wî memleketî bal ciyekî dîtirê ku em karibin va tiştê xwe wezîfê xwe bikin lazim e em karibin wê dirê em divê em terk bikin. Evana hicreta ji mekanekî ji bal mekanekî ve ye. Îca ehlê ilmê dibê cihêkî mesela em bêjin erdeke em bêjin erda di bin destê kafira debê. Lazim e misilmanê wê dirê ku nikaribin dînê xwe bimeşînin, nikaribin ebdîtiya xwe muhafaza bikin. Lazim e misilman li wê derê di wa şerta de heyata xwe nedomênin û ciyekî ku karibin dînê xwe lê bimeşîn çunku esl wezîfa wayê dinyayê îbadet e. Ciyê ku karibin bi riha bi rihetî lê bikin herne wê derê Hicretî wê dê bikin mesela pêxember û hevalê xwe ne sadece ji ber em bêjin îşkenca û eziyeta çûn hatibû halekî wisa nikaribûn dice dînê xwe bimeşînin nikaribûn dawa xwe teblîx bikin roj bi roja dîtirê eziyet û tengayiyê muşrika li ser wa zêde dibûn ber wî qasî ji bo ku wezîfa xwe bi cî bînin çûne Medînê çûne Hebeşistanê. Ev yek jî gereke Musulman îro jî di vê maneyê de hinga ku li deverekî bin û li erdekî bin û li memleketekî bin û nikaribin wezîfa xwe bikin û nikaribin dînê xwe bimeşînin, nikaribin emrê Rebê xwe bicî bînin, nikaribin baweriya xwe muhafaza bikin, ne mecbûr in li wê dê di wî halê de bimênin. Sibay bêjine hene huzûra Rebê xwe alemê wê Xwedayê Teala ji wan re bêje yanî ma min ji we re negotibû erdullahî wasi'etun. Yanî erda Xwedê Firawun ne mecbûr bû xwe dor de bihêlin û we terka dînê xwe bikin û terka îbadetê xwe bikin, terka exlaqê xwe îslamî bikin û ji bo xatirê em bêjin wê dinyayê erda Xwedê zeh bû, ferhe bû we nikarê bû li wir gereke hûn herine memleketekî dî. Dibê ku ev ji mehelekî çûna bal mehelekî vê bê, dibê ku ji gundekî çûna bal gundekî vê bê, divê ku ji xanîkî çûna bal xanîkî vê bê mesela em carna di mehelekekî de ne Di wê mehelê de îca bin de ev zehmetiyê hanêkê hebin, em ne mecbûr in di nav wan gunehkariya de, di nav wan fisq û ficûra de, di nav wan heramiya de bimînin. Em li dînê xwe li ku dê bikar bimeşînin? Em ya divê em bi wir ve mucadeleyê bikin û wê de jî îhya bikin û ev îmkanê me tune be. Hîç olmasa ji bo ku em xwe xilas bikin, îmana xwe muhafaza bikin, lazim e em tebdîlî mekan bikin. Evane hicretek e. Ev çeşîdekî hicretê ye gelê misilmana. Ji bo riza Xwedê hînga mo ji ciyekî çê bal ciyekî ve mukafata vê nake li ba Xweda mezin e. Belê. Yeke dîtirê jî, yeke dîtirê jî gelê misilmana ji emelekî bal emelekî ve mirov hicret bike. Ji emelekî ve bal emelekî dîtir ve mirov hicret bike. Mesela evana weke çi? Em bêjin tiştê ku Xwedayê Teala heram kir bê li ba me, masiyet bin, ez ji te re bêjim guneh bin, heramî bin, terkkirina va guneha ew jî hicretek e. E mesela gunehê me hene, heramiyê me hene, exlaqê me xeyrî îslamî hene. Em em nebêjin wela ya de kam çi bikin wela exlaqê me ev e yanî ez ji te re bêjim ma em karine bixwe, ma em nikarine bixwe, ma em nikarin tiştekî bikin. Nexêr. Însanê musulman gereke ji bîr rêkê ku ji bo îbadetê Xweda li dinyayê ye, gereke bi nefsa xwe re jî mucadele bike û ji bo ku xwe ji wî halê xilas bike, ji wî emelê xwe xilas bike gereke mucadelê bide. Ha divê ku mesela em bêjin ji wî cihê xwe de giş bike heta ku karibe gunehê xwe em bêjin terka gunehê xwe bike. Weya mesela em bêjin divê tobe bike, divê ji emelê xwe nefret bike, divê bi xwe re mucadelê bide heta ku karibe xwe ji wî emelê xilas bike bal emelekî qenc ve. Hicreta sistiya gelî temaşevana çeşîtekî hicretê jî evana ke ya ew jî çi ya ku em ji failekî em karibin xwe dûr bikin. Yani mesela em bêjin ev jî dûrbûna ji hevalê xirab e îca. Mesela em bêjin hevalekî me heye, îş û karî wî xirabî ye, neqencî ye, esrarkêş e, diz e, çete ye, bêlimêj e, bêîbadet e, di heramiyê de ye. Hevalekî me wisa heye, terkkirina vî hevalî jî hicret e. Yani lewra hinga ku mirov li balê bê, mirov vê di agirê wî de bişewtê. Lewra Pêxemberê Xweda ji ber wî qasî dibêjî dibê El mer'u ala dînî xelîlîhî, însan ser dînê hevalê xwe ye. El mer'u me'a men ehebbe, Însan li dinyayê ji kî hez bike, bi kî re bê wê li axiretê jî bi wî re were heşirkirin. Bi vî qasî hevalê neqenc, hevalê emel pîs, tehlûkekekî mezin e. Bê çilo erdeke ku pîstî tê de hebe lazim e em bêjin însan jê terk bike wê dirê. Bê çilo ez ji te re bêjim emelekî mirovî ku neqenc hebe bi mirov re bê lazim e mirov xwe ji wî emelê neqenc xilas bike, berê xwe bide tobê û îbadet û taet. Ev jî çeştekî hicretê ye. Hakeza hevalekî mirovî ku em bêjin emelê wî neqenc e, gunehkarî ye û ez ji te re bêjim gunehê xwe eşkere dike û heramiyê xwe eşkere dike, dostaniya mirov ya eqrebatiya mirov pê re heye, mirov ne mecbûr e li ser vî halê wî, li ser wî exlaqê wî pê re hevaltiyê bike. Çunku hinga mirov bidomêne wê hevaltiyê tevlî wî halê wî nake, mirov jî Ji wan exlaqê wî yê ne baş mirovê çi bike? Mirovê zerarê bibîne wê ew exlaqê wî bi mirov ve yanî wê mirov jî bi elmê wa exlaq e. Wan adetê wî nake, wan neqenciyê wî nake, bulaşmişê mirov jî bibin. Ji ber wî qasî ji bo mukaribê xwe muhafaze bike, îmana xwe, dînê xwe muhafaze bike, hevalê mirov gava bi vî şeklî be divê mirov ji hevalê xwe terk bike. Ev jî Çeşîtekî hicretê yanî ji emelê xwe gereke miho terk bikê, ji memleketekî bal di memleketê ve ji bo ku miho riza Xweda kar bike divê miho terk bikê. Hevalê mirov bi vî şeklî hanêkê bê, divê mirov wî nakê jî terk bikê heta ku mirov karibê bigihîje riza Xweda. Ha îca eger ku mirov Mesela hevalekî xwe yî bi vî şeklî, hevalekî neqenc, hevalekî nebaş, hevalekî exlaqî wî pîs, hevalê mirov bi vî şeklî hebin û bi vê niyeta hanêkê mirov bê wela ku ez vî re bidomênim wê ez jî weke wî lê werim ji bo riza Xweda ew hingî Xweda ji min jî aciz bê ji bo riza Xweda ez terka vî hevalî bikim ev hicret e. Mukafata hicretê mukafata muhacira ji vî însanê hanêkê re heye. Mirov Emelekî mirov hebê, gunehê mirov hene, exlaqê mirov neqenc hene, ne baş hene. Ji bo ku mirov xwe ji wana kê xilas bike mirov. Bi şeklekî terka wî exlaqê xwe bike, terka wa emelê xwe yî neqenc bike, wan ez ji te re bêjim exlaqê xwe yî nebaş bike û bi niyeta ku mirov razîbûna Xweda heq bike, mirov xwe ji wan exlaqa dûr bike, ev jî mukafata vê mezin e, lewra ev jî di fedla hicretê de ye. Ya mesela mirov li memleketekî ye û mirov li wê derê tu dimeyzênê mirov nikare dînê xwe bimeşînê, we mirov li mehelekî ye, we mirov li gundekî ye, we mirov li bajarekî ye, mirov nikare dînê xwe bimeşînê, ew ortam ne uygun e, ew ortam ji bo mirov roj bi roja dî zerar e, mesela hinga mirov li wir bê zarokê mirov xira dibin, hinga mirov li wir bê mirov xira dibe, îca binda memleketekî ku heramî tê de eşkere ye û berfara bûye heramî hedebûna heramî Gava mirov bidomêne li wê dirê, îca binde pîreka mirovê zarar bibîne, zarokê mirovê zarar bibînin, qîzê û kurê me yê zarar bibînin. Ji bo ku mirovan ehlê xwe û xwe xilas bikê û mirov ji riza Xuda mehrûm nemînê, karibê wî îbadetê ku wezîfa mirov e li dinyayê eslî ew e, mirov wî îbadetê xwe bimeşînê û karibê di razîbûna Xuda de heyata xwe bidomînê, mirov lazim e Terka wî erdê bike welo çiqa menfeeta mirov tê de bêjî. Çunku esil menfeeta mezin çi ye? Menfeeta mezin ew e ku Xwedê ji mirov razî bibe. Mirov bigihîje riza Xweda, bikeve cenneta Xweda de. Ha îca ev hemî tiştê hene ke hînga ku ji bo Xwedê bin, xwe wela mukafata wê Xwedê didê. Lê hînga ku mirov emelê çi salih jî bike, hînga meqseda mirov şohret bê, medh û senayê însana bin we ya mukafateke dunyewî bê, ew jî çi dibê? Ew jî hingî li ba Xweda qîmetê wê nake. Tune ye mirov dunyewî olarak bo vê bigije wa meqseda. Yanî te dî Xwedayê Teala di ayeta Qur'an de dibêje we en leyse lil insani illa ma sa'a. Ji insan re illa gor se'ya wî mukafat jê re. Yanî ji bo çi bişuxilê ew digihê wê meqseda xwe. Ji ber wî qasî gerî temaşevana gerek em emelê xwe daîma îbadetê xwe, qenciyê xwe ji bo Xwedê bigerînin. Niyeta me zehf muhim e. Niyet gerek e ji bo Xwedê bê. Me çi kir em wê niyetê xalis bigerînin ji bo Xwedê. Hingî wê ew emel bi qîmet bê. Xwedayê Teala me bigerînê ji ehlê îxlasê wanê ku ji bo Xweda bi tenê em bêjin emelê xwe yê salih dikin. Wa axiru da'wana elhemdulîllahî rabbil alemîn. Wa sallahu ala seyyidina Muhammed wa alîhi wa sahbî ecmeîn. Heta bernamekî dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we tev de bê. Xwedê ji we razî bê.